You want the deep ocean? I don't know. Can you swim? I will dance with those oak trees as long as anku ez ê bi van darên berû re semayê bikim heta bê bes e. Bi vê navnîşanê her du şanogerên genc Audrey DJ û Darya Holovchanska xwest bi şêweyê xwe ronî bidin ser Kurdan û çanda wan. Audrey ku ji binemaleke Frensiya Amerîkî ye, dibêje wan di vê berhemê de îlham ji çand û berxwedana Kurdan wergirt û dema ku pêwîst bû alîkariyê bike, wê şano wekû alaveke alîkariyê hilbijart. There were massive earthquakes in the Kurdistan region. Dema ku li herêmên Kurdistanê erdhejên mazin çêbûn, kesekî xwe gihand min û daxwaza alîkariya Kurdan kir. Alîkariya darayî ya ku min weke berhemhênereke biçûk a şanoyê tune bû, lê min nû projeyek qedandibû û min got, baş e ka em tiştekî li dûr Kurdistanê û gelê Kurd bikin û her ku ez kûrtir pê de çûm, gelê Kurd bêhtir bala min kişand û min bêhtir hêz tê de dît, bi taybetî jinên Kurd û me ev proje dest pê kir. Darya jî ku ji binemaleke Ukranî-Amerîkî ye, dibêje bi beşdarbûna di vê şanoyê de, wê xwest nîşan bide ku cihê welatan ne ewqas girîng e bi qasî ku xelk girîng in û Kurdistanê û Ukraynayê jî gelek tiştên hevbeş hene. I started to explore and learn about Kurdish Min dest culture. bi vedîtin û fêrbûna li ser çand û dîroka Kurdan kir û ez têgihiştim ku gelek rastiyên girêdayî çand û dîrok û xelkê Kurd wek yên xelkê min in. Ji ber vê yekê di vê performansê de min vekolîna li dor tayên ku her du çandan bi hev re girê didin kir û di vê şanoyê de lêgerîna li dor van mijaran bi temaşevanan re kir. Temaşevanên ku rêvebira şanoyê Bêrîvan El Osman dibêje pêwîst e baş nasnameya Kurdan binasin. Me dixwest yanî miletê Amerîkî zanibin Kurdistan çi ye û Kurd kî ne û ji to yanî heta vê deqê hetanî vê salê li ser xwe Kurd dixebitin û nagine em bêjin nagine dengê xwe nagine alemê dengê xwe nagine dinê û tim gotib Tu deng dikî dibêje ez Kurd im, xelk dibê Kurd tu ji kur î yanî. Tu ji Tirk î, tu ji Sûrî, tu ji Iraqê yî, tu ji Îranê yî. Kes nabêje tu ji Kurdistanê yî. Fe me dixwest em ji vî şixulî xwe, ji vî hunerî xwe em tiştekî bikin û dengî xwe bigine xelkê, bigine alemê yanî û xaseten li western, ji rojavayê alemê zanibin Kurd Kurd in. Hêjayî gotinê ye ku şanoyê îlham ji helbesteke helbestvana Kurd Kejal Ehmed wergirt. Ew berî Washingtonê li Massachusetts, Chicago, Pennsylvania û New Yorkê hatibû pêşkêşkirin û dê li hin wîlayet û bajarên din jî were pêşkêşkirin. Salih Demîcer, Dengê Amerîka, Washington.